Mehmet Özcan, Doğru Haber. Tenê çareseriya li dijî terora siyonîst yekîtiya hêzan. Qirkirina li dijî Gazeyê sala xwe ya yekem temam dike. Rejîma terorîst a siyonîst ku Lübnan, Yemen û Sûriyeyê bombebaran dike, geşt merhele û dereceyek wisa ku sînorên Tirkiyeyê tehdît dike. Terora siyonîst a ku Serokkomar Erdogan ji meclîsê balkişand ser wê ne tenê ji bo welatên herêmê ji bo hemû însaniyetê bûye tehlûke. Serokkomar Erdogan got, riya parastina refaha xelkê welatên herêmê û axa wan yekîtiye. Bi rastî jî herêm veguheriya xeleka agir. Ger kesek dest ji vê yekê bernede, ev agir wê hemû herêmê bişewtîne. Ya rast Xatil Netanyahu di îfadeya xwe ya dawîn de behsa PKK-PYD'yê kir û got, ji xênî Kurdan em ê li herêmê her kesê ku rê li ber me bigire, bipelçixînin. Ev axaftin ji bo hemû welatên herêmê û xusûsen jî li ser Tirkiyeyê tehlûkeyek mezin e. Ji aliyê din ve hat destnîşan kirin ku PKK-PYD'ya ku Amerîka wek müttefiqê xwe dibîne û müttefiqê siyonîstan e. û di rastiyê de derket holê ku PKK-PYD wê ji bo pêkanîna xeyalên wan ên ji Nîlê heta Firatê ji bo siyonîstan wê xizmetê bike. Ev beyana Netanyahuyê terorîst endîşeyên siyonîstên terorîst ên nêzê sînorê me hîn zêdetir eşkere kir. Min bixwe ji Serokê Meclîsê Berêz Numan Qurtulmuşî ku em wek mensûbê medyayê dawet kiribûn, ev bûyera tehlûke pirsî. Qurtulmuş wiha got. Hewceyê were dîtin ku ev tehdîdeka eşkere ye. Her wiha divê hemû welatên herêmê hemû cudahî û îxtilafên qewmî, mezhebî, dînî û siyasî yên di navbera xwe de bidin aliyekî û ji bo parastina xelkê xwe û parastina hukmraniya welatê xwe li hev bikin. Ji bo vê divê hewldanên xurt bêkirin. Ez dizanim ev ne hêsan e. Lê ji xênî xistina vê yekê û bi rêveçûna divî alî de tu çareya welatên herêmê nemaye. Serokê Giştî Hüdaparê Zekerya Picoğlu'yê ku min roja din di resepsiyona vekirinê ya meclîsê de rojnamegeran eleqeyek mezin nîşanî wî dabû dît. Pirs li ser qanûna esasiya nû û çar meddeyên pêşîn bû. Pirsa min ev bû. Bi teklîfa ku ji teref Hüdaparê ve ji bo mehkemekirina hemwelatiyên siyonîstên du alî pêşkêşên meclîsê hat kirin, hat pirsîn ku êdî tehdîda terorê ya siyonîst nêzê sînorê me dibe û çareserî çi ye. Ya Picoğlu got, ji destpêka tofana Aqsayê hetanîna hin kes bi israr hewl didin ku vê berxwedanê şerekî İsraîl û Hemasê bi nav bikin. Lê ne wisa ye û zihniyeta siyonîst terorê ku li dijî hemû însaniyetê û hêjayên însaniyetê şer îlan kiriye. Ez gotina ya Picoğlu weka ku heye bi zimanê wî bê şîrove ji were bibêjim. Ev şer ne şerê İsraîl û Hemasê ye. Binêrin, hinek kes bi israr hewlê didin ku vê yekê wekî şerê İsraîl û Hemasê bi nav bikin. Ev şer ne şerê İsraîl û Hemasê ye. Berê xelek hinekî ferehtir. Şerê Ereb, İsraîl. Pêşî navê şerê Yehudî û Müslüman. Dure şerê Ereb û İsraîlî. Pişre jî hinekî kêm kirin û navê wê kirin şerê İsraîl û Filistîniyan. Paşê ew piçîkî piçûk kirin û navê wê kirin şerê İsraîl û Xezeyê. Paşê jî ew piçûktir kirin. Tu pirskirêka me bi Xezeyan re tune ye. Gotin em li dijî Hemasê şer dikin. Li dijî terorê mücadelê didin. Hêdî hewldan ku aliyê din kêm bikin û xwe berfereh bikin. û gotin em vê yekê li ser navê însaniyetê dikin, lewra yên li aliyê din terorîstin. Me jî wiha got, binêrin, siyonîzm fikra herî bi tehlûkeyê ya dinyayê ye. Zihniyeteka berava jî û terorîst e. Dewletek bi navê İsraîl tune ye. Li wir rêxistina terorê heye û ev rêxistina terorê li dijî her tiştê ku ji bo însaniyetê bi qîmete şer dike. Hiqûqa navnetewî binpê û îxlal dike. Ji xwe rejîmeka qewmiyet perest e. Hemû nirx û hêjayên însaniyetê ji holê rakiriye û pîrek û zarokan qetil dike. Ya rast ew kuştinê wek heq û mafekî dibîne. Û me got binêrin, ev teroreka terorîst e ku li dijî hemû însaniyetê şer îlan kiriye. Ger tedbîr neyê girtin ew ê xelek bi xelek berfereh bibe. Hevok û cumleyek hebû ku Tirkiye, İran û welatên cîran ji roja ewil de digotin. İsraîl dixwaze şer li herêmê belav bike. Xuyaye ew hewl dide ku me bikşîne nava şer. Min wê demê got. Ger İsraîl û Amerîkayê qarar dabin ku we bi vî awayî bikşînin nava vî şerî, divê herkes xwe amade bike û ev şerê wê berfereh bibe. Lewra niyeta sîstema dinyayê, Konseya Ewlekariyê ya netewên yekbûyî yan jî Amerîkayê sermiyaniya İsraîl tune ye ku pêşiyê li vî keriyê qatilê siyonîst bigire. Heta di ser de wan teşwîq dike. Eger Amerîka çek û pere bibire wê İsraîl teslîm bibe. Eger îro Amerîka şandina çek û pereyan bisekînîne wê şebekeya terorîst a bi navê İsraîl hefteyekê nikaribe şer bikin û teslîm bibin. Lewra ne pere û ne jî cebilxaneyên wî hene. Êdî di destê wî de qediya ye. Lê her ku diçe Amerîka bi milyaran dolar çek û pere jê re dişîne. Diqede û bombeyên bi xasê heysit nehsit kiloyê dişîne. Herî dawî li Lübnanê bi bombeyek 2000 kiloyî suîqest û cinayetek pêkanî. Du tişt hene ku wê terora siyonîst bisekînin.
Divê rewşê de her kesî ev dît. Ev kerba qatilên Siyonîst, ev qirkirina qewmiyetperest ên dijî însanî bi serê xwe nayê seknandin. Ji xênî rexnekirinê kirina duayan bi daxwazan ev yek nayê seknandin û bila her kes vê yekê bibîne. Baş e, gelo çi wan diseknîne? Du tişt, an hûnê kulma xwe ya Hesinî nîşanê wan bidin û li serê wan bixin û li ciyê xwe rûnin, an jî hûnê çavkaniyên wên damarên aborî û iqtîsada wan biseknînin. Bawayekî din wê Siyonîst neyên seknandin. Ji ber vê yekê me ji destpêkê ve digot, birê Serokkomar got, birêz Baxçelî got, divê welatên herêmê îtîfaqa ava bikin. Wekî din em nikarin bi şermezarkirina netewên yekbûyî û parlamentoyan bisekinin. Ev bû 306 roj û qetleam û qirkirin berdewam dike, her ku diçe berfereh dibe. Jaliyekî li Lübnanê dixîne, jaliyekî ve bombeyan li ser Xezeyê dibarîne. Bi heman awayî li lîmanên Yunanê û Sûriyeyê jî dixîne. Rêyek din tune ye. Dibe ku sibe li Iraq û Îranê jî bixîne. Wê demê dortê Ürdün, Misir û Tirkiye. Lewra îdia dikin ku ev hemû erd û ax ji wan re soz hatiye dayîn û xwe wek xwediyê însaniyetê dibînin. Di vê rewşê de divê em bibînin ku em nikarin bi kêf daxwaz û şermezarkirina van biseknînin. Ji ber vê yekê em hêza xwe bidin hev. An wê bê piştgiriya Amerîkayê yek bi yek wan biqurtînin. Divê ev welatan bêncem hev û rêyekê bibînin ku vê terorîzma Siyonîst biseknînin. Ji vê re tu rêyeka din tune ye.